Dayikên Aştiyê yên Şirnexê diyar kirin ku êdî ew aştiyê dixwazin û anîn ziman ku aştî bêyî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ne pêkan e. Dayikan her wiha xwestin ku hemû girtî jî werin berdan. Em we bi qarî serokê xwe em gele em başê dibînin çiku me bîr û bahwerî me bi serokê xwe heye. İnşallah ev pêvajo vala nayê te derê. Em dixwazin vala nebîtin. Em dixwazin dewleta Tirkî jî vê pêngavê pêngaveke mezin serokê me avêt ev jî pêngaveke wek serokê me bavê jî me bîr û bahwerî me bi wa jî bêtin. Em naxwazin hêdî şer çêbî, em xwînê naxwazin, em girtiyê em girtiyê heps û zîndan em dixwazin hemî bêne berdanê. Em serokê xwe. Me bê kuştin, em bikevî va kolana, em barişê dixwazîn. Em banî dayikê eskera dikin, em yê polîsa dikin, yê her kesî dikin. Em bêjî bila ev xwîne bisekinin. Bila serokê me jî bê berdan, em ji we hey dinyayê, wey her parçeyê Kurdistanê bila serokê me jî hebe, li me bibe xweyî, em tiştê li rê ve biçin. Xwedê me divê serok bê berdan. Dema serok ha berda her tişt li rê ve çit. Yê ezmanê kurdî jî wê çêbe, yê dî jî wê çêbe. Hema ew bê berdan nêv me de bisekinit û wariş. Ez dayika gerîla gême, ez dayika şehîd gême, ez dayika du hefsiya me. Xwedê ji borî vê yasayê me divê serokê me bê berdan bê nêv me de. Me divê wekîlên me yên hefs û zêndanan de bê berdan. Me divê girtiya hefs û zêndanan bên berdan, zorgê me bên berdan. Û ji bo vê yasayê jî me divê ezmanê me, kultura me hebe. Me divê mekteba de dersê kirmancî bide zorgên me, zimanê me, zorgê me zimanê xwe biştexilin. Em bikoy li hemî dewa den ezmanê xwe caba xwe bidîn. Me. Çi xeste ge em niza caba xwe bidî tirkî. Em nizanî tirkî nizanî em elbe em kurdî caba xwe bidî. Em dixtor re biştexilî em bijî nexweşiya me ev e, derdê me ev e. Em nizanî mesela em niza bijî dixtora em çunke em kurdî. Em kirmancî em niza tirkî. Me welî li vê me esmanê xwe li vê. Xwedê me li vê serokatiyê azad bibe. Me li vê serê çêl û çiya qaneh bibe bên mala xwe. Me nav vê. Xelkê dinya de xelkê zarê me kil bodroma de şewitandin. Heta damla xwînê li can û cesedê me de heye. Em pê zarê xwe ne. Zarê me can daniye ser vê axê em jî canê xwe danî ser. Xwedê min bikin qîme ez jê nayê xwarê. Mirin car gena bi du car. Min divê bo ez barişê dixwazim. Yo wil me kirî. Zarê me hemî kir bodroma de şewitandin, kirin xwelî, kirin rejî. Ma nizan pê zarê xwe ne. Heta can û cesedê me li ser vê axê ne, em ser vê axê ne jî. Xwedê çi ji me bike em çi xwe nayê. Ev qo însanê nexweş hefsa danin, ev qo însanê pê xal û xerez ve hefsa danin, pê sûc û pê sebeb. Yên wê Silhadîn. Silhadîn çi kêvî? Yê ve çend sal e yê li hefsê de. Serokê me ve çend sal e yê li hefsê de. Em azadiya hemiya dixwazî. Me divê girtî hefs û zêndana hemî azad bibe. Em kimlika xwe. Me xwîn navê, me bariş dibê, me şer navê keça min. Derê hefs û zîndana me be, gêtikê serê zorikê me serê çolî çiya be hebin. Serokê me serokatî re hema be efê bîne. Zarokê me derê hefs û zîndana de rizî bû. Êdî bes e. Evê re dibêjim ew jî dêmek ev xapandin.